Wardeka nêrind. Carekî ji caran wardekekî li ser hekên xwe ketibû kurkê. Lêbelê hekekî nedişikiya. Emana çerin du saxin. Ateşi xaşiki ki emana ev qarrin du saxin. Belê, ez jî pê xweşim. Hemî rindikin lê ev hêka. Ya min Amerika xerabe. Xerabiye. Qet gwe nedeviya. Bilalê ciyê xwe bisekine. Qet gwe nedeviya. Lêbelê dilê dayîka wardeka negirt ku hekê li cihê xwe bihêle. Dom kir, dîsa li ser kurkê rûnişt. Piştê wextekî hêk şikest. Ev çi ye? Ev nevekî me ye? Dilbê wardeka pê nakeve. Wardeka ecêb li pê van meşiya. Lê nedikarî li bavan sowakarî bike. Ji bo vîya wardekên din vî şermezar kirin û nexastin di wan re bê. Tu cî jî tin nebû ku xwe bi pê bispirî. Ev şev lê nêzîkê wan raza. Xew nediketin çavên wî. Ez wekî wan neşêrînim. Ji bo wê ke henekê xwe bi min dikin. Ya baş ez ba wan nemînim. Ji xwarelcîkî dî bigerim. Çi qas rindin. Xwezî ez jî weke wan rind bûbûma. Neçin neçin. Ez ê jî bêm. Bifirim werim cem we. Şev derbas bû, roj derket. Wardeka nêrind gelek westiya bû. Ay çi qas xweş e. Di xewna xwe de ev jî ezmanan de difiriya. O, Rabe jibir. Ev derciye bine, here jibir. Min biborîne. Ji tiştê we hez nakim. Dur keve. Yallah. Ji bo çi hemû tiştên nexweş têne serê min? Tu çi mam xas xemgirî? Xemdar nebe? Man bunêra em tu qaşxane. Were li bo me bimîne ne? Aha. Were bikevê tu me? Ne, were. Wek. Ha? Bêyî ku bifire ber bi ezmanan, seyên har ber bi vî dihatin. Nizanibû ku çi bike. Wele seyên har bi çavên xayên sor hatin.
ev yekemîn car bû ku li jiyana xwe de him rastî hinekî hatibû ku bi xweşî pêşwazî lê dikirin û him ji xeter û nexweşiyekî wiha dît ku Xwedê rastî tu kesî neyîne. Bi vî acizî û tengayiya xwe birêk ket. Roj ji ser rojan derbas bû, havîn hat. Payîz jî pêj bî, dest pê kirin bel weşiyan. Zivistanekî tund û tûre dest pê kir. Serma û xemgînî û tenahî wî yekcar bihêz kiribû. Zivistan derbas bû, piştê wî bihar hat, buxara xweşî û şadî jiyanî. Xa bi vî xweşî û şadiyê avêt nav avê û dest bi mêlevaniyê kir. Ew ê ku difirin çi qas rind in. Xwezî ji bo carekî jî bi ez jî weke wan rind bûbûma û bifiriyame ezmana. Lê mixabin, ez ew qas nexweşikim ku min nagirim baxwe. Heger nêzî wan bibin dibe ku min bikujin? Çi qas nexweşik jî bim? Jiyana bi vî halî ji min re çêtir e. Çi bikim? Dîsa xwe nagirim. Ez ê herim bawan. Ma dibe ku balindeyên ew qas ciwan min bikujin? Ew ê çima min bikujin? Ev çi dibêje? Tiştê ew qas nerind û ew qas nexweş çi ye? Ez dixwazim bibim hevalê we. Lê ew qas ne şîrîn û nexweşikim. Ku nizanim çi bikim? Ev çi dibêje? Dibê neşîrînim. Bê axsoxeyê lê avê bidêre xwe bibîne. Bizanim ku tu çi qas bêde û rindî. Werdeka bêmiraz li avê nêrî û aqsê xwe meze kir. Wî ev esim. Erê ew tu yî. Zaf rind û ciwanî te dît ku xweşik û şîrîn nîne. Êdî bextê wî vegeriya. Mirazê wî bi cî hat. Tişên li beriya vê rojî dijiyabû wekî xewn hesiband. Xewnekî xaş. Êdî dizanibû ku rind bûyî ne giring e. Tenê mayîn çi qas zor be jî pêşbînî tiştê herî çêtir e. Ne wisa ne zarokê min ê rindik.